Silav roj baş çend nûçeyên ku mamodekirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim ji her alî ve êrişên ser Kurdan dikin hem li Mêrsînê êrişekê çêbû gundiyên Tirk ê li Mêrsînê êrişê gundiyê xwe yê Kurd kirin pir balkêş e malbatek hinek qelebalix e dema ku ji Seyranê de hatin mûzîka Kurdî guhdar dikirin komekî gundiyên Tirk çûn pêşiyê muxtarê gund jî di nava wan de ne êriş kirin ser gundiyan di nava wan de zarok hene jin hene dixwazin milletê Kurd bêrûmet bikin منطقێکی پڕ عەجێبە mesela ev hereketa ku em li Tirkiye dibînin nemimkün em li Bakurê Kurdistanê bibînin yani nayê hêşî we ku malbatên Kurdan biçin pêşiya Ereban yan pêşiya Ermeniyan ya pêşiya Tirkan û wan bêrûmet bikin wan bişkînin û mêran li ber jinê wan jinan li ber mêrê wan bavê jin erdê îşkence li wan bikin mesela nebûna medeniyetê sebebê çi ye çi ye tiştek ku aqwasa bi rojan e bi mehan e bi salan e em rexne dikin ev e encama perwerdiya dewleta Tirkiye ev e mantıqa ku li Tirkiye bicih bûye bêrûmetkirina însanan ji bilî xwe tu tiştekî naacibîne ji bilî xwe tu tiştekî erê nake Tayyip Erdogan ji bo netewek bî daxuyaniyekî daye mesela behsa Kurdan nake me pir dixwast ku Tayyip Erdogan rabe bibêje milletê Kurd li rojhata navîn yek ji çar milletên esasî ye milletekî kevne ji bo vî milletî statûyekî lazim e ji bo vî milletî dewlet lazim e rêvebiriyekê xweser lazim e federasyon lazim e neteyên wek bî divê milletê Kurd nas bike divê hemî êrişên li ser vî milletî bide rawestandin bikeve dewrê Tayyip Erdogan heta ku vê yekê nebêje di çavê me de dîktatûrekî ye di çavê me de înkarkerekî qirkerekî ye mecbûr e rastî qebûl bike yani pir xweş e sed salan tu êrişê ser Kurdan dikî ji bo tunekirina vî milletî paşê jî radibî virda wê de bi gotinên gilover Tirkiyeyekî bê terör filan bêvan vaya têrê nake dewleta Tirkiye divê rastiya xwe qebûl bike tiştek waniye serê Kurdan bibêje li xwe mikur were îtiraf bike du însan jî dema li hev tên wextê ku îtiraf nekin wextê ku kêmasiyê xwe nebêjin ji hev lêborî nexwazin vayîşa nabe dewleta Tirkiye mecbûr e bibêje mecbûr e behsa siyaseta xwe bike siyaseta xwe ya înkar û tunekirina Kurdan behs bike bibêje ez ji vê vegeriyame min dev jê berdaye min dev ji vê siyasetê berdaye divê me îqna bike me qane bike hevan no ez hema dest pê bikim ji ber vê ji pir alî ve êrişê li ser Kurdan li Helebê jî li başûrê min biçê jî em binêrin ka rewş çi ye hin hevdîtin jî hene elbet niha weke nûçiya destpêkê ez hema vîya bidim ser ekranê ev nûçeyekî hinek deqeya dawî ye lezgîn e cenazeyê şehîd Nûreddîn Sofî anîne Rojavayê Kurdistanê niha vê sibê karwanekî dest pê kiriye di meşe bar dikim gihîşt girkêlegê ber bi êvarê wê li wê derê merasimek pîranînê were li darxistin merasima cenazeye dî merasimek ye ji bo milletê me ê wê derê were wê derê gelek hez kiriye Nûreddîn Sofî heye însanekî taybet bû fermandarekî pir cuda bû eleqa wî ji bo mûzîkî eleqa wî ji bo huner mirovekî civakî bû sohbeta wî ya bi Kurdî pir xweş e mirov heqeten jê kêf digire ji sohbeta wî yani di nava gel de gelekî dihat hezkirin rêberekî ciddî ê milletê Kurd bû ji alî hêzên dewleta Tirkiye ve hat qetilkirin ev e dewleta Tirkiye ev e rastiya dewleta Tirkiye hemî nirxên me qîmetên me fermandarê me kî heye kî tune tune dike mesela em pir dibînin di nûçeyan de ji ber vê pêvajiyê pir behsa dewleta Tirkiye nayê kirin lê dibe em ji bîr nekin ku dewleta Tirkiye tu tiştekî tu qîmetekî aydê me naxwaze li vê dunyayê bihêle mesela fermandarên ku di nava Kurdan de gihîştine mezin bûne ev cûreyê fermandaran li derekî din pir tune ye mantıqekî pir ecêb ya medenî bicih bûye di nava milletê Kurd de mesela Nûreddîn Sofî yek ji wan e heta bê alîgirê hemî milletan e hûn dikarin bibêjin millet hûn dikarin bibêjin pêk hate hûn dikarin bêjin kêmenete û çi dibêjin bibêjin
قوم ملت نتو همین وکی هف دگره همی به کردان را وکی هف دگره تمام عمر خدای ویشی عمر پنجی شسته تمام عمر خدا ویشی و زاروکاتی خو وکت نووی کاری شورشگری tam şoreşker bû şoreşkerek internasyonalîst ji bo milletê Ereb jî dikare canê xwe feda bike ji bo huzûra milletê Rojhilata Navîn komple canê xwe feda kir ji bo milletê Kurd canê xwe feda kir Nureddin Sofî bi hezaran şagirt gihand bi hezaran şervan gihand şoreşker gihand ez wextê dibêjim şervan nayê mana însanê ku çek di destê wan de ye Nureddin Sofî pêşengê şoreşa civakî bû li Rojavayê Kurdistanê heta demekî li nava gerî lama pişra vegeriya Rojavayê Kurdistanê xebatê xwe li wê derê domand îro eger Rojavayê Kurdistanê heye eger îro li wê derê Daîş bicih nebiye yan jî hêzên Sûriyê li wê derê bicih nebûne ev hemî bi xêra Nureddin Sofî û şagirtê wî ne Tebîra me yani di dema êrişên Daişê de çewa hatin müdaxele kirin di avabûna Rojavayê Kurdistanê de rolekî çewa ya siyasî girt ser xwe Nureddin Sofî tenê fermandarekî eskerî nebû pêşengekî civakî bû pêşengek siyasî bû di avakirina Rojavayê Kurdistanê de rolekî pir ciddî ya pêşeng lêst ji ber vê îro milletê me xwedî lê derdikeve Ez ê hindî menê merasimê jî nîşanê me bidim ne merasim anîna cenaze yani karwanê anîna cenaze hêzên parastina gel hepekî diyar kir ku fermandar Metin Arslan û Nureddin Sofî di demên cuda de jiyana xwe ji destane beriya salan şehîd bûne şehadeta wan nû hate eşkrekirin ew jî bi wesîleya 15 tebaxê Karwanê cenazeyê fermandar Nureddin Sofî ji morga Dêrikê tevî bi hezaran xelkê kantona Cizîrê malbata wî beriya çend keliyan ber bi Qamişlo ve birayê ketin ji vê sibê ve bi hezaran xelkê kantona Cizîrê bi hemû pêkhateyan ve eşîr mezhebên cuda berê xwedan morga nexweşxaneya wetenî ya Dêrikê cenazeyê şehîd Nureddin Sofî girtin û dixwazin bibin Qamişloyê li wê derê veşêrin li wê derê defin bikin Bi sedan şeniyên girkêlegê çilaxa derbespiyê li ser rêyan li benda karwanê cenaze me ew ê tevlî bibin dûra jî tevlî merasimê bibin piştî cenaze gihîşt Qamişloyê li stadyuma şehîdên 12 darê saet di hevdan de li gorî saeta Rojavayê Kurdistanê merasimekî girseyî hatiye plankirin piştre cenaze li pakrewangeha şehîd Delîl Saroxan wê were defin kirin Şehitler emirim. Şehit emirim. Şehit emirim. Şehit emirim. Sofi emirim. Sofi emirim. Şehit emirim. Şehit. Şehit. Becan, Boswi, Ankara şehit. Harinas, hara. Hevanno bi vî şeklî dîmenên merasima vê serê sibê ya Nureddin Sofî em hema bi nûçeyên di dorê de bidomînin ez ji van gundiyên Tirk re nabêjim faşîst ji ber ku ev gundiyên Tirk nizanin faşîzm çi ye ez nabêjim netewperest çünkü nizanin netewperestî çi ye vatanperwer jî nabêjim çünkü ev însanên me Tirkên me êlvî gundî dijîn
به تمامی کتنه بن تسیرا شوینیزما دنوا دولت ترکیه ده ده پروردهی ترک ده ev insanên me ê Tirk dema êriş dikin dibin tesîra çapemeniya dewleta Tirkiye de ne. Ev êrişkar ne faşîst in, ne sûcdar in bi tena serê xwe. Yê ku êrişê van Kurdan dikin, çapemeniya Tirkiye, siyasetmedarê Tirkiye, gotinên berredayê ê Tayyip Erdogan, ê Dewlet Bahçeliye beriya pêvajoyê. Ev hemî bû sedem ku di nava Tirkan de atmosferekî dijminane çêbibe li hember Kurdan. Hemî sûcdar in. Di vê dunyayê de tu cara tenê însanê ku êriş dike ne sûcdar e. Derdora wî hemî şirîk in. Malbat şirîk e. Civak şirîk e. Mantıqa perwerdeyî şirîk e. İnsanê ku müdaxale nekin, nekin navberê ew şirîk in. Çend rewşenbîrên Tirkiyeyî hene ku van meseleyan şermezar dikin, müdaxale dikin, xwedî li Kurdan derdikevin, mafê Kurdan as dikin. Çawa mümkün e gundiyên Tirk sırf ji ber ku müzîka Kurdî godar dikin dikarin êrişê cîranê xwe bikin. Yani çawa mümkün e vaya. Mesela Konyetî bira we. Yani ciwanekî Tirk çeka xwe girt hat ket nava malbatekî Konyayî rast êriş kir 10 kes bû, 11 kes bû. Da berguleyan hemî malbat komple qetil kirin. Çima? Çünkü naxwazin Kurd li wê derê erse bigirin, bicih bibin. Dixwazin vegerin, herkes vegere Kurdistanê, hatta dixwazin tune bibin. Yani vaya her yani tiştî ku tê zanîn e naxwazim dubare bikim. Ama tenê dixwazim ji wara bibêjim, gundiyên ku êrişkirine bi tena serê xwe ne sûcdar in. Medya çapemeniya Tirkiye, siyasetmedar rêveberên dewleta Tirkiye divê hesab bidin. Çawa însanên Tirk xistine vî halî? Çawa însanên xwe kirine êrişkar li hember Kurdan yan jî li hember miletê din. Hatta êrişê Sûriyeyan jî dikirin. Li gundê Kîsecikê yê navçeya Çamlıyaylayê ya Mersinê malbateke Kurd ji ber ku bi Kurdî de axivî bû hedefa êrişeke nijadperestî. Di êrişê de Adnan Nazlı bi giranî birîndar bû ew rakirin beşa lezgîn ya nexweşxaneya Tersusê. Wisa hatiye lînçkirin rakirine acîlê binêrin. Malbat ji Batmanê ye, ji Bakurê Kurdistanê ye, doh dema ji Seyranê ve digeriyan ji ber deriyê gund tam pêşiya gund ji aliyê komekî kesan ve hat rawestandin. Yê ku ew dan rawestandin dixwastin ew piçûk bixin muxtar jî di nava gund de bû. Muxtarê gund. Hem muxtarê niha hem muxtarê berê. Yani êrişeke organizekirî ye. Êrişkaran ji malbatê re gotin ev der komara Tirkiye ye. Hû çima bi Kurdî de axivin? Li endamê malbatê dan, îşkence li wa kirin. Di nava wan de jin jî hebû, hatta pitikeke sêmehê jî hebû. Di nava wê malbatê de. Piştî êrişê malbat bi derfetê xwe çûne xweşxaneya bajêriya Mersinê. Adnan Nazlı ê ku di êrişê de bi giranî birîndar bû, rakirin beşa acîlê ya lezgîn, endamên din ên malbatê jî piştî dermankirinê ji bo malê xwe hatin şandin. Li ser giliyê malbatê êrişkar hatin binçavkirin. Lê em bizanin di demekî kin de ew ê serbest berdin. Mantıqa müdüriyeta ewlehiyê jî wisa ye ya polîsan jî wisa ye. Ji hevû du cesaretê digirin. Di mesela Konyayê de em zanin. Niha li müdüriyeta emniyetê ne li navçeya Tersusê Alî Bozan parlamenterê Dem Partiyê hinek bi meselê re eleqedar dibe. Min tweeta wî xwendiye. Tweeta wî de dîmenek jî heye çûye li wê derê. Berdilê malbatê dide. Dibe em ê şoptarê bûyerê bin. Şoptarê bûyerê mesele çi ye? Şoptarên bûyerê wî? Ez hema tweeta wî nîşanê hevalan bidim. Tamam. Vê derê. Hevan no. Merû şoptarê bûyerê be dibe pêşî merûv çavkaniya vê mantıqê pûç bike. Mantık. Ji ku derê tê? Em nikarin tek tek yek bi bûyera re eleqedar bibin. İro êrişê vê derê dikin, sibê êrişê malbatekî din dikin li Qaradenizê, li Antalyayê, nizam ku derê. Ew ê me bavêjin erdê. Divê pêşî dewleta Tirkiye rabe daxuyanî bide
لێ بۆرین بخوازێ بنێرن لە هەولێرێ وی ڕۆژێ جوانێکی کورد لێ خست دوو جوانê عرب کوشت ji ber meseleya benzînê ciwanê erebê lûks hatine benzîn tijî kirine û paşê jî qismekî rijandina erdê û perê wî nedane û şer derket gencekî lê xist du ciwanê ereb kuşt. Çawa bû Mesûd Barzanî ket dewrê bang li her du malbatan kir malbatên kuştiyan anîn xwest sulhê çêbike aştî çêbike xwest ku ev mesele nebe meseleyekî navnetewî yani navbera du netewan de ereb û kurd neyên dijberî hev meseleyekî takekesî ye ev mesele meselekî navnetewî ye di navbera du netewan de pêk hatiye Tirk û Kurd yani êrişkar Tirkin ji ber aidiyeta xwe ya Tirkbûnê êrişê aidiyeta Kurdbûnê kirine meselekî ne ser zeviyan e ne baxçe ye ne takekesî ye tu tiştekî tune ye ji ber vê yekê em vê meseleyê dixwazin mezin bikin divê mezin be jî meseleyekî pir mezin e skandal e ev mesele hal nebe pêvajo hal nabe çavkaniya vê meselê dibe were peyda kirin were zûwa kirin em bizanibin ku gundiyên Tirk ji ber zevî û bax û bostanan êrişê van gundiyên Kurd nekirine ji ber cesareta ku ji aidiyeta xwe digirin êrişê aidiyeta Kurd kirin ew qas net û zelal e ولا شي دربه جام قبول ناكن ام جي اسطنبول جي قبول ناكن ام جي مرسين جي قبول ناكن اواز بي مجر ولا داي يجي دست فاشتر الراد كي وحشي وحشته تو بخود بيت يعني ام زمان كي دايته خديت على دابه بس تركي نزانم دا داي يعني شوا خبر بده مجبوري وردي خبر بده اگر دما شي وكره دما دايره بيت تركي خبر بده او وحشته دما یک ایریشی هبونا مبکه ایریشی زمانه به بگه جمع یا قبول نکن ولی شکی داره به جمع قبول نکن امجی استانبول جی قبول نکن امجی مرسین جی قبول نکن اول به مختار جبن و مختار نو یا اگر مختار و ثابته گرس مثلا این بخیر امجی همه سرش بسید مثلا دما ایریشی دایه کرن ایریشی بفکر کرن ایریشی زارو کرن ها چی دولت گرس بی cezayı nasıl bile var. Cezayı bile var ki cari gitti kes tişteki usanı. Erişi vekilini gördün çi dibin hem Kurdan afazın hem dibin çi valla hem ci faştan. Bula hemu kurbana tabi. Bula hemu kurbana zamanı tabi. Bula hemu kurbana tabi. Kudaya konak gelmesin. Hayır. Ama da kudaya ben baş mesele ev e hevanda mesele giran e niha ev bozan duê derî de jî dibêje deng hate we komeke faşîst muxtarê kevin muxtarê nû jî di nava wan de ne bê ku goh bidin jin pitik û zarokan êrişî wê koma Kurdan dikin sirf ji ber godarîkirina Kurdî dayika me gotiye ji bo xatirê Xwedê pêxember xwestin pitik di nava me de pitik hene zarok hene qarişê me nebin wan ji gotiye ev der komara Tirkiyeyê bi Tirkî baxife êrişê dayika me jî kirine heftê saliyê dayika me her faşîstê ku Kurdan û zimanê Kurdî qebûl neke em jî wan qebûl nakin ev hovîtî ye bi dijminahiya Kurdan êrişkirina ser pitikê ciwanên me dayikên me namerdî ye êrişê ciwanê me jî nikarin bikin êrişê tu kesekî ne pitik ne dayîk dibe mirov normalîze jî neke yani nav da pitik heye pitik tune biya jin tune biya dikaribûn êriş bikirina ne wisa beriyan ha çend caran êrişê ser ciwanê me jî kirin derpê wan jî anîn jî pantolonê wan ji wan derxistin yani vê rezaletê mirov pir baweyekî pir bilind bîne ziman baş e hevando şîrova me ya derheqê meselê de ev e çavkaniya wan rêveberên dewleta Tirkiye medya Tirkiye û dibistanên Tirkiye ev e ji wê derê ev mantiq derdikeve Serokê MHP Dewlet Bahçeli li ser komisyona hevgirtina netewî ragihand ew komisyona meclîsê ku ava biye dibêje ewrên mijê yên li ser aştî hêvî yên li ser biratiyê wê belav bibin
Serokê giştî MHP Devlet Bahçeli li ser mijarên di rojevê de daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Bahçeli dibêje yani bal dikişîne ser bihêzkirina aştiya navxweya li Tirkiye ya Bakurê Kurdistanê bi pêşketinekê hêjayê pesindayînê yani meseleya komisyonê pêşketinekî hêjayê pesindayînê ye. Her wiha balkişan ser civîna sêyemîn ya komisyonê ku wê sibê were li darxistin. Komisyon wê bi lehevkirineke berfireh û şêwrê bingeha yasayî, hukukî û siyasî Tirkiyeyek bê teror amade bike. Tirkiyeyeke bê teror. Heta dawiya salê ev pêvajo dibêje wê bi ser keve. Yani dem danîne heta dawiya salê Tirkiyeye bê teror ya di serê wan de wê pêk were. Di vê navberê de heqê Kurdan, mesela Kurd û Kurdistanê çawa hal dibe heta dawiya salê hal dibe hal nabe ew min nizanin. Ama plana di serê dewlet bekde heta dawiya salê pêk tê. Devlet Bahçeli di daxuyaniya xwe de balkişand ser şaredarên girtî jî balkişand ser lêpirsînên ku tên meşandin dibêje divê Tirkiye bi lez û bez ji barê dozên hukukî yên ku li ser qadan bi taybetî li şaredariyan belabûne xilas bibe di encamê de edalet bi temamî pêk were bi dawî hatina betlaneya dadgeriyê re divê nîqaş û pevçûnên bê bingeh ên di derbarê darazê de bi teqezî bi dawî bibin. Lêpirsîn dozên berdewam jî divê bi demekî kurt de bêne temamkirin. Ev yek ji bo demokrasiyê ji bo ewlehiya hukukî mühîm e. Komisyona hevgirtina neteweyî civîna xwe li dar dixe, civîna sêyemîn. Ama civîn ji rêya giştî re vekîliyê girtiye ev hê nehatiye eşkerekirin. Di vê naberê de hevan Tayyip Erdoğan jî hin tiştan dibêje niha Devlet Bahçeli em got nedin. Em yani pir êrişê ser Devlet Bahçeli nekin. Mêrik heta niha pir baweyekî vekirî dijminayiya milletê Kurd dikir, dijminayiya siyaseta Kurd dikir. Pêva ji wê dest pê kir, ji wê demê ve gotinekî xirab ji devî derneketiye. Çend cara ji YPG re gotinê xirab got. Ew jî belkî jî ji ber îxtiyariya xwe ye. Ji ber ku belkî xurifiye, êrişê qîmetê Kurdan, carekî êrişê qîmetên Kurdan kir. Ji bilî wî li ser soza xwe ye heta niha. Ji ber vê divê merov heqê însana nexwe. Vê gavê rewşewî nexirabe. Ama Tayyip Erdoğan em binêrin armanca wî çi ye? Armanca Tayyip Erdoğan ew e ku her tiştên Tirkiye, qîmetên Tirkiye û Kurdan bixe xizmeta xwe carekî din were hilbijartin. Pêşaroja zarokên xwe a Bilalê xwe bixe garantiyê. Wî bîne ser hukm berê ku ew ji vê dunyayê biçe em nizanin. Gelo derdê me ew e, derdê me ne ew e, ew jî meselekê din e. Niha derdê me ne ew e ku Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan, Bilal, Hakan Fidan Türkiye bi rêva bibin ne bi rêva bibin. Derdê me ew e em karibin xwe bi xwe rêve bibin. Gencên me, xortên me, êmîra mesela kî naxwaze Nureddin Sofî rêvebirekî Kurd be. Bi gîtara xwe, bi dengê xwe, bi wan gotinên xweşiyê civakî, bi sohbeta xwe, bi zanîna xwe ya kûr ya siyasî, bi ilmê xwe yê leşkerî, ewlekarî ji her alî ve dagirtiye. Kî naxwaze ew bibe rêberekî Kurd? Cî ewlê em çawa dikarin qebûl bikin ku zîbîdiyekî weke nizanim kî were me bi rêve bibe ji Tirkî were? Çawa mirov dikare qebûl bike? Ya cî Mazlûm Ebdî lê, İlham Ehmed lê, mirov çawa rêvebirekî çeteyekî Sûriye qebûl dike me bi rêve bibe? Ji ber vê beriya her tiştî divê em xwe bi xwe rêve bibin, em qedera xwe bi xwe tayin bikin. Vaya nebe nabe. Ne mümkün e. Ne mümkün e. Bila ji me ve ê me bi rêve dibe? Kêm zêde em qebûlin. Em ê cehaleta wî jî qebûl bikin, em ê zanîna wî jî qebûl bikin, em xwe bixwene. Kêfa me jî ra neyê piştî demekî em dikarin biguherînin, ne mesele ye. Em ê hilbijartinê xwe çê bikin, pergalekê demokratîk çê bikin.
Yani bawer bikin mirovê me herî xirab jî, herî nezan jî ji baqlê wan çêtir e. Derkevin televîzyonan binêrin, profesörê wan çi wa daxifin di derbarê dîrokê de, di derbarê edebiyatê de, di derbarê sosyolojiya civakên li rojata navîn de pir beredayî daxifin. Ya gundiyekî me ji wan medenîtir daxife. Zanîn tiştekî ye, medenîbûn tiştekî ye. Tu wextê exlaq bi zanîna xwe re nekî yek, zanîna te bi kerî tiştekî naye. Zanîna te dikare temamê dünyayê qir bike. Eger tê de exlaq tune be. Mesela diplomasiya te jî wisa ye. Eger tu diplomasî dikî, tê de lingê exlaq tune be, diplomasiya te dikare rê li ber şeran ve bike. Wê demê tu diçî di qada navnetewî de sirf ji bo menfaetên dewleta xwe ê xwe rê li ber şeran ve dikî. Ev çi ye? Ev diplomasiyekî bê exlaq e. Yani exlaq tê tune ye. Siyaset jî wisa ye, huner jî wisa ye, afirandin jî wisa ye. Ne hilberîn, afirandin, îcat. Di îcatê de eger exlaq tune be, tu îcadê xwe yê ji bo kuştina însanan yan jî ji bo kuştina heywanan çê dikî. Di îcadê tê de eger exlaq hebe, wê demê çi dibe? Mirovahî geş dibe, mirovahî mezin dibe. Em çi dibêjin? Çi dikî bike bila bedew be, çi dikî bike bila tê de exlaq hebe. Pir mühim e. Îja vaya li cem milletê me heye, rûniştiye ama mixabin li cem raqîbê me çê nebiye. Çê nebiye. Çünkü wextê çê be, pêşî ew ê me de biceribînin ya. Hevan dokan bidirin Tayyip Erdoğan çi dibêje? Frank mala te ava, Frank fundir herê bî. Gelek spas dikim ji hemî hevala re. Ez ê werim ez hema bê şîrove bixwînim Serokkomarê Tirk çi gotiye. Tayyip Erdoğan ji bo ku em bi temamî ji terorê xilas bibin, ji bo Tirkiye derfetekî pir mezin hatiye pêşiya Tirkiye. Civîna kabîne îro bi serokatiya Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan li serokkomariyê hat eldarxistin. Bawer dikim behsa doh dike. Civînê 40 deqe dewam kir. Piştî civînê balkişan ser komîsyonê dibêje di rêya armanca Tirkiyeyê bê terör de gavekê din hatiye avêtin. Komîsyona ku bi pêşengiya muxalefetê hatiye bi beşdariya muxalefetê hatiye avakirin. Ji bo ku parlamento xwedî li pêvajoyê derkeve gelekî bi qîmet e. Em bi vê xwedî derketinê kêfxweşin. Di her du civînên ewil de biryar bi yek dengî hatin dayîn. Ev hêviyê dide. Em hêvî dikin ku ev tevger bidome. Devleta 86 milyoniye. Tabii. Devleta 86 milyoniye ya me ama em tê de nexwedî biryaran. Serokkomarê Tirkiye behsa giringiya yeketiyê jî kir. Di mijdarê niştimanî de nîşana helwesteke niştimanî erka saziya siyasetê ya li hember millet e. Ev dewlet ya 86 milyon endamê vî milletî ye. Em ê teqez bigihêjin armanca xwe ya Tirkiyeyê bê terör û em ê nîşan bidin ku fedakariya şehîd û gaziyên me yên qehreman bela hewa neçûye. Pêvajo ye ku em tê dane encama fedakariya şehîd û gazî we de çêbûne. Veya min nizanê bû. Heqetin. Balkêş e. Yani şehîd û gaziyê we heta niha ev 5 salin mücadele dikin ji bo Kurd bigêjin heqê xwe yan ji bo Kurd tune bibin. Nizanim. Vê derê de ez fehm nakim. Yani fedakariya şehîd û gaziyên me yên qehreman dibe bela hewa neçûye. Ha hinek hevalê me bibêjin ya propaganda dike zêde guh nedê. Tamam. Hemaset e. Derfetekî derketiye holê. Erdoğan diyar kir ji bo çareseriyekî derfetekî derketiye holê. Ji bo ku em bi temamî ji terorê xilas bibin, pencereyekî firsendê vebiye. Vebalê têkbirina vê yekî wê giran be. Hêvîdarim hêviyên ku şîn bûne nebin qurbana siyaseta rojane, gelo Tirkiyeyekî bê terör tê wateya bi destxistina mafê Kurda veya pirsa min e hevanda. Niha ji gotinê Tayyip Erdoğan em çi derbixin? Tirkiyeyeke bê terör gelo tê maneya bi destxistina mafê Netewîyê Kurdan yan na.
mesela me ev Türkiye bi terör biye be terör biye û ne derdeme derdeme Kurdistan çawa dikare be terör be Kurdistan milletê Kurd çawa dikare garantî bike pêşa roja xwe yani sibe roja xwe çawa dikare garantî bike ew e nûnerê taybet ya Amerîkayê daxwaz dike ku aştî li Sûriyê parastî be nûnerê taybet ya Amerîkayê Thomas Barak soza ku ew ê carekê din hewldanên xwe yên ji bo pêkanîna aştî û geşedanê li Sûriyê dubare bikin da soz daye yani Konseya Ewlehiyê ji bo çareserkirina pirsên asê yên li Sûriyê banga pêkanîna biryarekî kir biryara 2024 hevan no niha Thomas Barak em go nedinê ji xwe helwestewî tê zanîn siyaseta Tirkiye dixwaze pêk bîne li rojhata navîn li Sûriyê bi şiklekî zimanekî cuda kartîne ama siyaseta dewleta Tirkiye li ser wana dixebite niha li netewek bî doh bahsa civînekî kirin ama heqeten min teyît nekir yani ez ketim lêkolîn kir civînekî bi vî şiklî çêbiye çê nebiye min peyda nekir yani belkî jî çêbiye ama di wê civînê de qasê ku hate behskirin dibêje hikûmeta demkî ya Sûriyê em meşrû rewa nabînin ji ber êrişên li ser Elewiyan li ser Swêdayê ji ber wan komê wên çete yên di nav dane yani wekî komên çete yên ji gelek dewletan bi nav dike ev dibe hikûmetekî demborî ye ne meşrû ye em li bendê ku hem tişt serrast bibin dibêje netên wek bî di dawiya tebaxê de wê civînekî çê bibe netên wek bî ew ê behsa van mijare bikin ha çiqas rast e ne rast e nizanim ama tiştekî wisa hate gotin em hêvî dikin rast be em hêvî dikin ku netên wek bî meşrûyeta hikûmeta Şamê qebûl neke çekdarên hikûmeta veguhêz a Şamê rê nadin ku elektrîk bigêje Swêdayê hevan no alûziya elektrîkê li Swêdayê xirabtir bû piştî ku komekî çekdar ya hikûmeta veguhêz rê li ber tîmên serrastkirina elektrîkê girtin alavê wan eşyayê wan yên teknîkî li gundewarê Darayê desteser kirin lewma kerebe li bajêr niha xut bûye milletê Swêdayê di zehmetî de ye çete hem êriş dikin dîmenên hovane derketin hem di nexweşxanê de hem deverekî din ew jî mîna ku nebes be îja hem ambargo datîne serê nahêlin kamyon tir biçin wê derê alîkar bibin hem jî elektrîk av li ser wan xwet dikin ev jî em nexerîbê va meseleyan e dewleta Tirkiye aynî tişt anî serê Rojavayê Kurdistanê du wexta xwe de wexta xwe de dibêjin parî yanî pir nedûr e niha hevan no xeteriya şer heye li Sûriyê li hember Rojavayê Kurdistanê erê xeteriya şer heye aktorê sereke yê xeteriya şer dewleta Tirkiyeyê em dizanin dev ji Rojava bernedaye armanca sereke ya vê dewletê têkbirina Rojavayê pergala hey a demokratîk e ha pergala hey demokratîk e nedemokratîk e meselen hevalê îtiraz bikin ez behsê wî nakim qet nebe rêvebirî xwebixwe rêve dibe baş xirab dibin tehdîta şer û gefan de ancak bi vî şiklî mirov dikare xwe bi rêve bibe her tişt sedî set li gor dilê me na elbet na aborî hê geş nebiye pergala hilbijartinê hê çê nebiye ma nayê bîre we par hilbijartin çêdibû dewleta Tirkiye ket navberê red kir hilbijartin yek ji sembolê rewabûnê ye red kir ne hîç çê bibe par di tebaxê de yani par van çaxa diviye bû hilbijartin çê bibe ama dewleta Tirkiye nahêle îjar niha hem çeteyên Daişê sor dike berdesta Rojava hem çeteyên wan hene ji xwe Sumo Mim û ew jî xwe tasfiye nekirine qismekî wan ketine nava artêşa Sûriyê qismekî wan hene bi serbûxa tevdigerin îja niha zextê li Elcolanî û Heteşê jî dikin zextekî ciddî li ser wan heye ji ber ku xeber hatin ji me re rayedarên Rojava eşkere kirin dibêjin em bi wan re diaxivin Colanî û hevalê wî dibêjin ya em jî mîna we difikirin yani em jî alîgirin ku hengwarînê baş çê bibin em jî bi we re bidin bistînin lê dewleta Tirkiye me rehet bernade Hakan Fidan li wê derê bû hefta borî hikûmeta Elşara konferansa yekhelbestiya pêkatiyan ya Bakur Rojdatê Sûriyê weke hincet nîşanda û biryara sewqiyetê girt biryarekî mihîm e
hêzên xwe sewqê ber bi Rojavayê Kurdistanê vedike. Hikûmeta Sûriyê her wiha ragihand nehê mehê de ragihandibû ew tevlî hevdîtinên li Parîsê nabin û vê konferansa meşhûr weke hincet nîşan didin. Piştîvan geşedanan niha çavkaniyê ji herêmê radgihînin ku Wezareta Parastinê ya Sûriye yani artêşa Hetêşê hêzên askerî yên mezin şandine heremên bendava Tişrinê, Dêrafirê li gundewarên Rojhilatê Helebê û herêma Zemla ew jî gundewarên başûrê Reqayê. Li gorî agahiyan hêzên hatine şandin ji hêza ji firqeya şêst û heftê û şeşan ya Wezaretê pêk Neşteciyên xwe cihî yên min biçê radgihînin bi sedan Wesaîd ku hin ji wan wesayîtên leşkerî bûn di rêya xwe de ber bi bendava Tişrinê ve li başûrê Rojhilatê min biçê ji min biçê derbas bûne. Vaya gundiyên min biçê dibêjin rast e karwanekî eskerî wisa hatiye derbas bûye. Neşteciyan diyar kirin ku hêjmareke mezin li leşkeran li ser rêya Heleb, Reqa ber bi heremên din ên kontrola Qesedê ve diçin. Yani heremên Dêrhafir, gundewarê Rojhilatê Helebê. Li ser vê meselê amedêkariyekî ciddi ya şer heye. Eger şer çêbibe ê ku herî zêde zirar dike têk diçe Hetêşê û hikûmeta îro ya Sûriyeyê. Wê demê Qesedê ji we re bêjim heta Şamê wê biçe. Tiştekî wisa ye. Ew cî ku min dixwest nîşanê bidim ev dere yani. Ew cî ku bas dikire hevala çi wan naye. Ev der hevano min biç ew karwanê asker Heleb hatine vê derê. Ev de Tilhefer ev e Tilhefer. A vê derê dixwazin êriş bikin heta bendava Tişrinê. Ev der normal korîdorekî ewlekariyê ye rê derbas dibe vê derê de. Heta vê derê di kontrola Qesedê de ye. Ew dixwazin a ji vê derê werin heta Firatê van dere hemî bixin bin kontrola xwe. Ama gundiyên vê derê destûr didin nadin ew meselekê din e. Heta tebqa ev der Reqayê. Heta Reqayê dixwazin bikirin a vê derê. A vê derê weke devereke ewlekariyê ye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Binirin heta Helebê. Normal heta Helebê çûn ji ber ku vira dixwazin Qesedê pir dixwaze vê derê korîdorekî hebe heta Helebê. Ev Şêx Mehsûd niha nûçeyekî heye derbarê wê de jî dixwazim agahî bidim. Vê derê du cîwanê me birîndar bûne ji ber êrişên dewleta Tirkiye. Pardon. Dîsa jî dewleta Tirkiye li belê hêzên ew ê. Hêzên Hetêşê. Ev bila wisa bimîne hevano ez hema nûçeya ku mamade kiriye ji we re pêşkêş bikim. Niha xeteriya şer me got heye. Kontrol ne di destê Hetêşê tenê de ye. Kontrol di destê dewleta Tirkiye de ye. Eger hindik ji Amerîkaya rû bigirin dikarin êriş bikin. Hetêşê dixin faaliyetê belê. Ha me behsa heyetê dikirine heyeta ku çû Rojava em nizanin çûye ne çûye. Niha hevan di vê naberê de nûçegiyanê ajansa Anhayê da zanîn ku hêzên hikûmeta Veguhez ya Sûriye bi balafireke bê mirov ya xwekuş yani intihar ha ew e yani ew dronên întiharê ne. Li dijî xalekê ewlekariyê ya hêzên ewlekariya hundirîn li taxa Şêx Mehsûd a bajarê Helebê êriş pêkaniye. Êriş du hêvarê pêkat. Di encamê de du endamên hêzên wê derê yên asayişa Kurdan birîndar bûne. Yani ev çend rojin yani komên hêzên Sûriyê me gotibû Dêrafir li Şêx Mehsûd Eşrefiye li wan de re di nava tevgerê de ne xendeq dikolên çixwe ji êrişê re hazir dikin. Di derheqê vê de Qesedê daxuyaniyekî daye. Qesedê destnîşan kir ku kiryarên wiha peymana di navbera Meclîsa Taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye yên du hikûmeta navbera Veguheza Sûriyê têk dibin. Peyman yekê Nîsanê pêk hatibû ji aliyê şêniyên her du taxan ve ev têkbirina vê peymanê hate şermezar kirin. Yani ji bo zêdetir were fehm kirin
درباره هر دو تاخین کردان این حلبه ده شیخ مقصود و اشرفیه ده پیمانه که هاتبو مور کرن دویابو هزین حکمت داخلی وان تاخان نبن قصد داخلیانی خود بانگ حکمت و گوهزا سوریه کر وان کمان کنترل بکه کمی کن نهادنا و ایرشیدانه پیشی لهودان تکبرنا پیمانه و لهو کرنه بگره داخلیانی ده هاته دست نشان کرن اگر اف تبیر بدومه هزین قصده و ده چارچوه پارستنا رواده برسوی بدن اوه اشارت شهر yani eğer erişin le her du taxin Helebê bidomin û her wiha êrişên li başûrê min bi çêber bi nava Tişrînê ve eger bidomin qesede dikare müdaxaleyekî pir cidî bike şer wê derkeve. İhtimala şer gelekî mezin e. Amedekarî çi qas heye ez wê nizanim. Di vê naberê de operasyonên eskerî yên YPG jî hene. Navenda ragahandanê ya yekîneyên parastina gel bi daxuyaniyekê ragihand ku tîmên operasyonên leşkerî tol ew jî girêdayê hêzên Qesedê ne, hêzên koalîsyona navnetîwî ne, operasyonekî ewlehiyê li bajarê Holê li darxistin, bi wê re du Daişî hatin girtin, agahî ev e. Ev operasyon beşek ji hewldanên domdar yên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo şopandina şaneyên Daişê ye. Ji bo astenkirina çalakiyê wan e ji bo mosogerkirina ewlehî û aramiya herêmê ye. Gefên terorîstan dibêje. Yek ev. Niha em hinek behsa meseleyên nûçeyê navnetewî bikin. Me behsa rêveberên dewleta Tirkiyê kir. Niha pêvajo didome tiştekî mirov zêde bibêje tune ye. Em bilbendê ne ku heqê Kurdan ê netewî were naskirin. Êdî tê naskirin, nayê naskirin. Yani ji xwe û pêvajoyek ku di encama wî de mafê Kurdan neyê naskirin hinek zehmet e ku here serî. Yani naçe serî yani. Beriya her tiştî mafê Kurdan. Hevanno. Ev bi vî şeklî me got. Niha li Ewropayê jî keç û xortên Kurdan yên ku demekî dirêjê hatine li vê derê bi cih bûne, êdî di siyasetê de cih digirin. Ev dibe diasporaya Kurdistanê li derveyî welêt. Êdî ciwanên me, însanên me di siyaseta Ewropayê de cih xwe digirin. Ha ev jî heye. Fayda wan çi qas digêje Kurdan em nizanin. Gelek siyasetmedarê me li Almanyê tevlî parlamentoyê bûn ama ji Almanyê re xizmetê dikin. Êdî bûne wekî Alman. Ama ya baş ew e mirov çawa bikaribe di siyaseta Ewropayê de hem cih bigire û hem jî dîplomasiya Kurdan bike. Gelo çi qas rê heye. Ew meselekî ye. Li Norwecê ji bo hilbijartinên parlamentoyê dengdana pêşwext duh dest pê kir. 18 partî ji bo 369 kursiyan dikevin pêşbirkê. Di nava namzetan de 7 Kurd hene. Li Norwecê roja sereke ya hilbijartinê 8 îlonê ye. Lê dengdana pêşwext duh dest pê kir. Heta 5 îlonê we berdewam bike. Dengdana pêşwext ji bo wan kesan e ku ji ber karûbarên xwe yan jî ji ber bernameyekê xwe ye taybet nikarin di roja hilbijartinê de biçin ser sandoqan bi vî wê çi dikin karê wan hêsantir dibe dengê xwe pêş de bikartînin. Parlamentoya Norwecî ji 369 kursiyan pêkitê 18 partiyên siyasî li 19 bajarên cudayî yên welêt ji bo bidestxistina kursiyan di nava pêşbirkê dane. Her partiyekî li her wîlayetekî heta 100 namzetan dikare diyar bike. Namzetên Kurd hene. Ez navê wan jî re bixwînim. 7 namzetên Kurd. Partiya Sor heye, Rot, Nigar Aynayetî. Ew ji Akerşûhê, Akerşûsê biye namzet. Seher Aydar heye, parêzgeha Oslo'ê. Nevîsa Felehzade heye, parêzgeha Ostfoldê. Evîn Salih heye, parêzgeha Telemark'tê. Partiya Çepa Sosyalîst jî ew jî sê endamên namzetên Kurdan hene. Her sî jî du ji Oslo'ê ne, yek ji Ostfoldê ye. Berhem Azadî ji Ostfoldê, Manî Hüseynî ji Oslo'ê, Eylül Demirhan jî ji Oslo'ê. Ê baş e li ser xirê ve em hêvî dikin her heft endamê me jî
namzet meji werin hilbijartin hevanna. Neha berê ku werim cêm we hûn dizanin ev meseleya Ukrayna hevanno ez hema vê rakim çend gotinan derheqê Ukrayna û civîna Putin û Netanyahu de hin agahiyan bidin we. Şerê Ukrayna çima derket? Welatên Ewropayê, Amerîkayê dixwestin Ukrayna tevlî NATOyê bikin. Rusya got na. Veya heqaret li min. Det rabirdûyekê me heye, şerê sar hebû, em ji hev hez nakin, hêjî di navbera me de sarayîkê heye. NATO bi temamî li hember Yeketiya Sovyetan ava bû. NATO tu watêya NATOyê tune. Weke rêxistinekê çek darî ji bo çi ava bû? Sirf li hember Yeketiya Sovyetan. Yeketiya Sovyetan hilweşiya. Niha Rusya maye. Wê demê manaya NATOyê jî nemaye. Dibe hûn jî NATOyê hilweşînin. Hûn ranabin NATOyê naweşînin, fesih nakin, di ser de jî hûn radibin hemî dewletên piçûk ku ji Yeketiya Sovyetê qetiyan e, yek bi yek hûn tevlî NATOyê dikin. Çi ye yani? Hûn çima heqaretekî wisa li min dikin? Rusya dibêje. Baş e? He. Ewropa got na, em ê bikin. Rusya got nekin, hûn ê wenda bikin. Binêre gaza we, petrola we ji mitê, binêre sewqiyata berhemê xwarinê kompîle ji mitê, yani ez destûr bidim hûn dikarin birçî bimînin. Çi bû? Şer dest pê kir. Ukrayna sor kirin, sozdan Ukrayna, em ê te biparêzin, em ê te daxilê xwe bikin. Nebû. 3 sala şer heye, qasî 100,000 însan hatin kuştin, jiyana xwe ji destan. Bi milyona însan mağdur bûn koçber, hatin Ewropayê perperîşan bûn, gundê xwe wenda kirin, bajarê xwe wenda kirin. Di dawî de çi bû? Donald Trump, Putin li Alaska tên cem hebû. Alaska li bakurê dünyayê sînorê Rusya û Amerîkayê. Alaska destê Amerîkayê de ye, qismekî din destê Rusyayê de ye. Yani sînorê wan digêje hev li wê derê Amerîka û Rusya. Li wê derê Putin û Donald Trump tên cem hebû. Veya îşaretê çi ye? Veya îşaretê wê yekê ye ku Putin û Trump bi tena serê xwe biryaran didin bê Ewropayê. Yani Ewropa diskalifiye bû li derve ma. Di mesela Ukraynayê de êdî xwedî gotin nine, xwedî soz nine. Veya heqaretekî pir cidî ye li Ewropayê, xuya dibe ku bê înisiyatîfin. Yani Trump, Amerika, Ewropa avêtin der. Di mesela Ukraynayê de. Bi hemî meseleyan de jî. Trump henekê xwe bi Ewropayê dike. Bi artêşê wan dike. Yani ez nebim hûn hiçin. Hûn tune ne. Ez dibêjim qey bi şerê li Ukraynayê re Amerîkayê Ewropayê hewcê xwe kir. Yani hem hêza wan pîva û hem jî ji wan re got binêre ez nebim Rusya bi rojekî de we dixwe xilas dike. Pêdiviya we bi min heye. Îja niha Ewropa çi difikire? Ev weke tehdîtekî dibîne li hember xwe. Êdî Amerîka jî ji bo Ewropa biye tehdît. Çünkü tim şantajê dike li ser van mijara. Êdî niha dest pêkirine ji xwe re artêşek taybet dixwazin ava bikin. Ev jî meselekê dine. Yani di civîna 15 tebaxê ya li Alaskayê de Ewropa diskalifiye bû. Putin û Trump weke du serokên cîhanê tên cem hebû du biryaran dikirin. Dibe ku ji bilî mijara Ukrayna di meseleyên rojhilata navîn de jî di nava xwe de hem biryaran bikirin. Hebûna hev û du qebûl bikin. Dibe ku aştiyekî heqîqî jî pêk were. Dibe ku Putin û Trump soz bidin ku ew ê li hemberê hev û du êdî dijberiyê nekin, ew ê şer nekin. Ev jî mümkün e. Yani li hevkirinekî dikare deribkeve. Baş e. Di saetên pêşme de ber bêvarê ez ê bernameyekê dîsa an û çiyan çê bikim, mala we ava here bin. Dem baş.